Li Silêmanî jî kargeheke bizmar yan jî hinek cihê re dibêjin mîxan, kargeheke têlan heye bi navê Hêz Galvanîze ew navê wê ye. Di wê kargehê de rojane 50 ton têl û 40 ton mîx tên berhem anîn. Ji sê parçeyên Kurdistanê karker tê de kar dikin. Û rêveberê giştî yê wê kargehê kî ye? Rênas Yasîn e, xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Xelkê me zîrek in, diçin ku derê kar dikin, heta dibin rêveberên kargehên mezin jî. Dilêr Têlî programa Made in Kurdistan li ser wê kargehê çêkir, tiştekî xweş çêkiriye. Me hez kir hûn beşekî jê temaşe bikin. Bo yekem car e li Kurdistanê bizmar û têla bînasaziyê tên beramanîn. Ev kargehe 50 tonên tela Bînasaziyê û 40 tonên şeş cûrên bizmaran di rojekê de berhem tîne. Ev duwem navçeya pîşesaziya Erbedel li Silêmaniyê. Li vê derê kargeha Hêz Galvanize heye. Di sala 2023 an de li ser rûberê 25,000 metrên cûca ev kargeh hat avakirin. Ev kargehe têla ji bo bînasaziyê û bizmar bi hemû curekî berhem tîne. 14 amîrên ewha di nava beşê pakîtînga evê kargehê de ne. Ev kargehe Steel Wire anku tela bînasaziyê li Silêmaniyê û navçeya piştesaziya du ya Erbedê berhem tîne. Gencên me yên Kurd ji sê parçeyên Kurdistanê di nava evê kargehê de kar dikin. Hevdûgirtî ne heya evê telehenê bi baştirîn kualitî dirust bikin û rikaber be li gel tela Çînî û hem ya Tirkî û hem ya Îranî. Êma wekû kargehê hêz galvanayz ama beşê bizmar e. Beşê bizmar sê qonaxe de ero. Qonaxê yekem mekînekan bizmar dirust eke ke li keter li keter û qalib dirust ebê. Beşê duwem beşê polîş e, polîşê pakirdin e, beşê telmî e. Ew beşa bizmar pak eke, ciwan eke, rengî ciwan bizmar ciwantir ebê ebê wekû stîl. Beşê sêyem ême beşê packaging e, beşê pirkirdin e. Ekene new meqebe de. Ew bizma ekene new new meqebe de heseb talebî, heseb muşterî çi pêwîst e bo wî nake yanî. Ême jî şeş new şeş cor bizmar dayê me heye. Li înc û nîwek dest pê eke bizmarê înc û nîwek heta wekû bizmarê pênc înc. Şeş cor bizmar. Ew rênasa xelkê Rojavayê Kurdistanê ye lê bi soranî diaxife.